Başladı değil mi? Ha, güzel min. Dewama wî ye. Îca Emoyê Nûrî dengbêjê Diyarbekir tîne ziman. Ku Behram Beg got ne Emo ji me re serî danayne ka em ê çawa bikin bi Emo? Gund jî ji me stand. E? Emo mînanê bavê te boxeberan bû. Serî ji ber kesî danetanî. Ne partiya, ne purtiya, ne cemaeta, ne eşîra. Ez nava xelatê de me ji hevê de re dibêjim kero ez watê me dê eşîra hevê dê dikim watê ilim di wan de hebû. Mala miftî min qeriz bûn îro we daye pey kartonan hûn bûne 5 quruş. Hûn gerek xwe teze kin. Zarê xwe bine xwendinê. Hem ilmê unîversîte hem ilmê dînî. E? Eger Şerefxanê Bitlîsî ku dibê zikzakî û dilxêrî û hevêdî û banokî dewleta Merwanî di meha Farqîn de ser niga hîştin, ew ne hevêdî îro ku dabûn pey kartola. Ew nê û nê xwe biguherin. Înellahe la yuxeyyîrû ma biqewmin heta yuxeyyîrû ma bienfusihim. Yanî îqtibas ji ayetê, heta hûn xwe degij nekin Xuda ji we degij nake. Keçe baba îja emo Emo hîle lê kirin. Mîna êrişa ku do li ser min, min li ser nan bû. Bilûr ku ne li kêleka min va mêrik li derî toqat davê te min. Ewan 15 melana jî hinekî wan terefdarê min bûn tabî. Di her medreseyê de xetek welatperwerî çêbûye. Lê hinek jî muheqeq terefdarê namûsiza jî hene. Kero ez guhê te jê dikim eynî. Ne tu zanî ez intiqam ji kesî re naylim. Min di welayeta Mûşê de daye nîşan. Her kesê min nas dike dizane heyata min kî ye. Kero ez li ber dewleta serî radikim. Teslîmbûn tune. Li ber zalima sertewandin tune ye. Berxê mala Seydo heta hemêz dikim. Me tu jî qismê heyata birayê xwe dizanî. Hewan îşkence nava. Îca em emo temam dikin. Îca îca nan çêkirin. Nanê nîvro mînanî do çer çerx û gazî min kiribûn. Ewî medresa ku min teze lehzekê ewil got. 10 15 mela jî hinek ji derve dijî hinekî gelek wî jî welatperwer in. Ez wana selam dikim. Ez olayê hê tehqîq dikim. Ka em ê herin şerîetê ka kî heq e kî neheq e. Ku ez ya guhê wî jê kim ya çi eb bilûra bidim wî. Mîna wî bi xiyanet ser nan jî na. Bêm law xwe bigire ez hatim te. Îro kero ehmeq cahil li hev dixin. Kero ilim ku di van de tune ê êriş li partî lîderiyê tê kirin. Li Kılıçdaroğlu nexistin. Ya ê me ne hez li erdê bim bile dahîl. Rûniştandî bim dahîl destê min min ji Emoyê Nûrê ders girtiye. Got je tivinga xwe bi darê de kir. Got beram vekişandiye pey nan çêkirine ku Emo neçe ê bêjin Emoyê Dumilî pismamê bavê te bû pismamê kalkê min ê Xelîfe Selîmê Dumilî bû. Xelîfe Şirê Kufra ye kalkê min. Got je Emo çû. Eh beram beg.